Her tabûrê ciyê xwe di şer digirin. Em li bajarê Serêkanî in, li Cebha Milî Elî. Ey di roja dest pê kir saet 4 nîvê sibeha hebû heta roj û nîvekê berdewam kir. Şerekî pir giran bû, sadirî ser me kirin jî. Him tanga bû him jî em silahê xwe giran bû. Yanî êrîşek hovane bû jî pir wê demê me jî bersifa wan da me ber xwe da. Hevala jî ber xwe da û me ciyê ji xwe girtin, me silah ji wan girtin. Cebxana wan Biksiyê bûn, zincîrek dirêj e pir nêzî 6-7 metre ye û weslek dinê jî heye ew jî nêzî 4 metre yan giştî dibe 10 metre. Kêmek cercûrên yê qilêşê ne, kêmek bombe ne, çend rext in, nêzî 15 gulê espîçîno ne, xurmê wan in ew jî pê diçin cinetê. Hemala wan ya ku pê hevdu isaf dikin ama ti tiştek were di nav wan tune ji ber ku ama ku Cisetê wan dimirin dû xwe dihêlin û derin yanî belî dikin. Pir cisetê wan jî li eraziyê man êdî êdî heval wan jî tînin. Ev berdiyê me me gir jî ew jî ez pêçîno siha ez pêçîno li ser û biksiyek li ser e. Û ew jî sadirî kirin pê ser me hevala lê da wê da sekinandin me wê girt hevala wê anî siha ez pêçîno li ser e. Ew jî nav lawê ew jî bi nêwê bû. Wê demê hevala girt vê sadirî dikirin yanî hem sadirî dikirin hem jî ev eraziya dihatin şermekî hovane bû. Heta dawî jî em ê ber xwe bidin. Gem yek tenê ji mîn em ê ber xwe bidin. Çek şê qumbele bo pêşeş cecûrên yê qilêşê.